Temaşevanên hêja û birêz em dîsa bi bernameyeke din li ser ekranên we ne. Îro jî em dixwazin li ser mijara çend meremên niqamtina bi ruhê pîroz em li wî binêrin. Em ê li vir fêkiyên ruhê pîroz bibînin. Nixamtina bi ruhê pîroz jiyîna meriv dike rezdar. Em ê ewil li wî binêrin, dûre jî em ê nixamtina bi ruhê pîroz me tevî Xwedê dike yek. Belê dîsa mêvanê me yê stûdyoyê birayê Milazim li vir e bi me re ye. Em ê îro jî sohbetên xweş em ê ji wî guhdar bin, em ê tiştên nû em ê îro hîn bibin bi hev re. Birayê min niha mijara me ev e çend meremên nixamtina bi ruhê pîroz. Galatiyan serê pênca rêza 22 24 lê fêkiyên ruh ev in, hezkirin, şabûn, aştî, sebirkirin, şîrînayî, qencî, aminî, milûkî, xwegirtin. Hindava van tiştan de hukmê qanûnê tine. Û ewên ku para Mesîh Îsa ne binyata xwe ye bedenî, temên xirab va û hawîjiyan va tevayî ser xaç kuştine. Ji kerema xwe vekin. Ela ez hinekî ku heva bê girêdanê programa berê de em li ser çend meremên din sekinîn. Meremek ev bû ku hatina ruhê pîroz nixamtin ku Îsa zêndî ye. Ya dudan ku em li ser sekinîn ku em warxurê Xwedê ne, mesele Xwedê ewa daye çawa war. Yan ewa me heva nêherî sê bû sê lê çar bûn. Yek jî ku ewa bû bihêya warê war li tevî wê îzbat dike ku Îsa wê bê vegere ji ezmên. Dîsa çimkî bihê hiştiye, bê hiştiye. Belê. Lê paşê fikreke din jî meremekî din jî ev bû ku Îsa Xwedê ye. Hezkirina meriva xilas dibe, sebra meriva xilas dibe, her tiştê ku yê ji binyata meriva tiye ça vir nivîsîbû ew inda dibin, diçin, xilas dibin. Lê ya Xwedêtî bona hetayê ye. Demek berê ruhê pîroz, berê ruh aha ye. Çimkî alî bi alîkariya ruhê pîroz em tiştê qenc dikin, qencê dikin, hezkirinê tînin. Û ev rez cîk heye gava Petrûs şehadetîk da, Îsa got ez kî me? Meta 16 da, kitêba Meta 16 da, 16 heta 18 ser nivîsar heye. Çi dibê? Gava tişt şehadetîkî rast da Petrûs. Îsa got ew ev xûn û goşt teva aşkere nekir lê bavê min î ezman a. Na ev fêkî ne ji binyata me ye, ne ji mesele bera me ye, qebîla me ye, ji mejiyê min e, aqilê min e, ji dilê min e. Ev tişt meriv ti cûreyî nikare nava vê rastiyê de bimîne. Ev ji ruhê pîroz e. Gava yek cem wî têne kifşê, kifş dibin ev tiştên qenc ku te xwend, ew dayîna ruhê pîroz e. Ku bikaribin berê qenc bidin. Meremek jî ev bû ku em bibin xayîkarên qenc, xayî xeysetê qenc. Te esa ew got tiştek din jî kete bîra min, hate bîra min. Yek nêzîkî Îsa bû got dersdarê qenc. Îsa bersiva wî da got tu çima min re dibêjî qenc? Tu kesî qenc tune pêştirî Xwedê. Hinek difikirin çawa ew Xwedê bû lê çima got tu çima min re dibêjî qenc? Dûrî Îsa xwe ewî artîstî nekir qesta bêje ez ne qenc im tu çima min re dibêjî qenc? Na. Vir sir heye. Ew kîjan ew sir? Tu çima tu kesî qenc nîne got tune. Hema eva wê dide kevşê. Hat. Bona tiştên qenc Îsa re got dersdarê qenc. Yanî dersdar çi ye? Merivê ku hîn dike. Mîna bêje merivê yê hîn dikî tu qenc î. Dersdarê qenc ev e. Merivê ku qenc tiştê qenc hîn dike. Lê Îsa got tu kesî qenc nîne. Lê hinek dibên çawa Îsa bona xwe got. Ew qenc bû. Lê fikra Îsa gama em îdî naskirina me hindava Xwedê de, kitêba Xwedê, qerara Xwedê de heye, bi rastî îdî em wir fehm dikin. Îsa hatibû, ketibû nava qalibekî, laşekî, çayê laşê me ye. Ew tiştên ku qenc dihatine kirinê bi destê Îsa, ew ne kerema vî laşî bû. Kerema wî Xwedê bû yê nava wî da bû, ruhê wî bû. Ew ruhê ji ruhê Xwedêtiye ewî tiştê qenc dikir, ne ku ji xûn goşt bû. Belê. Demek belê, tu kes nikare van qenca bike heger bi destê Xwedê nîbe, bi destê ruhê pîroz nebe. Belê. Niha em werin ser mijara çara. Nixamtina bi ruhê pîroz me bi tevî Xwedê dike yek. Eva jî gelo ez dikarim bixwînim? Kerem ke bixwîne. Yuhanna serê çarda rêza 16, 17 û wekî din em ê 26 jî lê binêrin. Ez ê ji hêvî ji bavê xwe bikim û ew ê piştovanekî din bide we, ku heta hetê tevî we bimîne. Ew ruhê rastiyê ye, ku dinya nikare wî qebûl bike. Çimkî ne wî dibîne û ne jî nas dike. Lê hûn wî nas dikin, çimkî ew tevî we dimîne û we û wê nava we de be. Lê piştovan Ruhê Pîroz ku Bav wê bi navê min bişîne, ew ê we hînî her tiştî ke. Her tiştên ku min we ra gotine wê bîne pîra we. Meremê gotina me ev e ku meremekî Ruhê Pîroz ev bû ku me tevî Xwedê bike yek. Li mizgîniya ku Yuhena nivîsî serê hevdan de aha dibêje cîkî Îsa Mesîh bav Xwedê re. Divê bavo ez û tu yek in. Lê dua dike divê mesela kerema xwe bike bona keremê dibêje êdî çi keremê bide bike wir ku divê min navê te li wan hesand yanî da naskirinê. Wan jî hilda. Dinyayê hilneda lê van hilda. Belê. Wan te qebûl Başê hêvî ji Xwedê dike divê wisa bike ku çawa ez û tu yek in ew jî tevî me bibin yek. Demek Xwedê qerara Xwedê de heye ku ew bawermendên pîroz dibin, paqij dibin, rizgar dibin, bikaribin tevî Xwedê bibin yek. Belê. Qerar hene ku meriv wan qerara de hev re dibin yek. Xwedê ji qerar kiriye ku merivên pîrozbûyî bi ruhê wî bi xûna Îsa bên wî re bibin yek. Û karê yekkirinê, yekbûnê yek jî ev e bi nixamtina ruhê pîroz vir wê dide kifşê. Belê. Û Yuhanna serê 16 rêza 8 û 14. Çaxê bê ew ê li dinyayê hilê bona guneh, bona rastiyê û bona dîwana Xwedê. Bona guneh çimkî ewana baweriya xwe min nayînin. Bona rastiyê çimkî ez diçime cem bavê xwe û êdî hûn ê min nebînin. Bona dîwanê çimkî dîwana mîrê vê dinyayê bûye. Hê gelek tiştên min ê gotinê wera hene lê niha hûn nikarin wan bidin. Lê çaxê ew ruhê rastiyê bê, ew ê we bibe ber bi hemû rastiyê. Çimkî ew ê ne ku xwe serê xwe xeber de, lê çi bibihîze wê ew ê yekê xeber de. Û tiştên ku hê nebûne wê wera bêje. Ew ê rûmeta navê min bilind ke, çimkî ew ê ji min bistîne û wera bêje. Aha. Rastî gelek kûr e. Belkî wextê me têrî neke em ê bêj lê kin. Demek. Navê Ruhê Pîroz yek jî ev e, Ruhê Rastiyê. Ruhê Pîroz, Ruhê Rastiyê, Ruhê Xwedê, Ruhê Helaliyê. Na Ruhê Rastiyê bê wê we rastiyê hîn bike. Wê nava rastiyê de we bibe. Eva meremeke dîsa ku min got bê ku berî qenc nava Xwedê nasa de çêke. Lê çi dibêje vir? Dibêje ku ew bê xwe serî xwe xeber nade lê çi ji min bibê wê wê bêje. Vir dîsa wê rûmeta navê min bilind dike. Demek melemekî jî ev bû rehê pîroz karê wî ew e ku navê Îsa bilind dike li dinyayê de. Lê gelek hene navê Îsa nimist dikin. Soz mesele Îsa kurê Xwedê ye. Bi xwe Xwedê ye, kurê Xwedê jî Xwedê ye. Hîm jî ew e ku ne destpêka jîna wî heye ne jî axirî. Wek Xwedê ye. Lê çi dibe wê rûmeta navê min bilind ke. Hinek dibêjin Îsa ne Xwedê ye, merî ye, pêxember e. Ew hurmeta Îsa nimist dikin. Dabêjin lê ev ruhê pîroz xweş nayê. Ruhê pîroz hatiye navê Îsa bilind ke û wê bilind ke. Û Îsa dibêje çi ji min bibê. Vir mezinaya Îsa tê, Xwedêtiya Îsa tê kifşê. Ruhê pîroz Xwedê ye ew nikare guhdariya yekî bike yê ne Xwedê ye. Hema guhdarîkirina wî ji Îsa hildan û dayîna cemata Xwedê ev îzbat ke ji kê li dev Xwedê ye. Ruhê pîroz ji kesekî tiştê hildanê bona wî nîne. Lê ji Îsa hildide. Demek ev jî îzbatiya Xwedê Îsa ye. Van parça da jî. Dîsa yek Korintî serê 12 rêza 13 dibê rast wisa em hemû bi ruhekî hatine nixamtinê ku bibîn bibine bedenek. Hem cihû hem jî bawermendên ji hêtanosan hem xulam hem aza ewî em hemû jî ji wî ruhê dane vexwarin. Demek ne ku tenê ruhê pîroz me tevî Xwedê dike yek, wisa jî hev re dike yek. Lê wir niha milet ne yek in. Milet dijminê hev in, ew dibê ez helal im, em helal in, yê dinê dibê ew em helal in, ew heram in. Wisa nava hev dikin. Lê ew kes in, heskî çi miletî hebe. Dixwazî Kurd be, dixwazî Ermenî be, dixwazî Ereb be yan Yunan be, Îngilîz be yan çi hebe, Rûs be yan Cihû be firqî nîne. Ew Xwedê ku gazî ji wan Nêtanosan û ji Cihûyan gazî kê kiriye ew hatine paqijkirinê. Heger paqij nîbûna Xwedê wê ruhê xwe nedaniya nava dilê wan. Yan ew ê bi ruhê pîroz nehatin nixamtinê. Cîkî Petrûs Xwedan got rabe Petrûs mesele dişande cem hêtanosan. Ew ji xeysetê wan nîbû biçûna cem hêtanosan yan nanê hêtanosa bixwarana. Lê Xwedan gote, Îsa gote Petrûs, Çi ku Xwedê paqij dike, helal dike, tu nebêje heram. Heger Xwedan gazî van mileta kiriye, çi milet he dijminê hev bûne berê, hev heram hesab kirine, çi kirine, niha heger em hatine nixamtinê bi ruhê pîroz, heger Xwedê ez paqij kirime, tu kî min re bêjî heram? Tu ber Xwedê radibî, yan ez ber Xwedê radibim te re bêjim heram? Mesele ne destûre ne îzne ve gune ye. Ji bo wê yekê divê Xwedê xût ew ruh danî nava me him ji hemû miletan ji hêtanosa ji cûya ji her kesî ku me hev re bi ruhê pîroz bike yek. Niha ruhê pîroz hatiye şandinê. Bona meremê Xwedê bona meremê Îsa Mesîh. Îsa got, Me xange ez herim ez ê ruhê pîroz bişînim. Niha ruhê pîroz jî xizmetiyê dike êdî. Ew ketiye karê xizmetiyê. Çawa Îsa xanimiz kir, ruhê pîroz jî dora xwe da, sirya xwe da xanimiz kiriye. Hatiye bûye xizmetkar. Gudaya Îsa dike. Ji bo wê yekê ruhê pîroz jî gava gotina ruhê pîroz bibê ew jî dibêje ez. Ji ewê ku ez şandime ne meztir im. Ew çawa dibêje ez wisa dikim. Îsa jî digot ez çawa dibihêm wisa dikim. Îsa bona xwe digot bona ruhê pîroz jî got. Ew ji ber xwe tu tiştî nake. Çi bibihê wê wê bike. Meselekê zelal bînim. Em weke hev in. Mesela her alî ve lê gava em karekî bela dikin. Tu dibî serok, ez dibim mesele yê kerekî gudariyê bike, karekî bike. Em jin erebê bajo mesele. Yê din jî diçe karekî din dike. Mê nêcêrî tu. Na em çawa meriv, çawa heval weke hev in. Lê di karê xwe de qulix yan xizmetê de em mezin û biçûk dibin. Ji bo wê yekê Îsa biçûk bû çimkî kete halê xulamekî, halê qurbanekî. Ruhê pîroz ji xwe nimiz kir çimkî kete halê xizmetkar. Lê bona rizgariyê bêjim ruhê pîroz bona rizgariyê tu karekî nû zêde nake. Ne zêde dike ne kêm dike. Bav Xwedê bi xwe dixwaze ku karê Îsa bê naskirinê meriv bi baweriya ser navê Îsa Mesîh rizgar bin. Îro ruhê pîroz jî dixwaze bi navê Îsa ew navê xwe nade naskirinê. Ew nabêje werin cem min. Yek Korintî yek neha de dibê Bav Xwedê me gazî cem Îsa Mesîh dike. Cem lawê xwe Îsa me. Ruhê pîroz me gazî cem lê îro em dine hînkirinên şaş hene ku werine cem ruhê pîroz. Îsa didine alîkî eva ne karê ruhê pîroz ew hêrsa ruhê pîroz radikin. Yanî pesnê ruhê pîroz din lê Îsa got ne wê navê min bilind ke, rûmeta min bilind ke, ne ku rûmeta xwe. Ruhê Pîroz îro pey ketiye ku navê Îsa bilind dike, rûmeta Îsa bilind dike. Yê tobe dikin bên ber bi Îsa ne ku ber bi wî. Em gelek spas dikin birayê min. Evana gelek şîretên hêja bûn. Bi rastî sohbetekî xweş bû. Ji ber ku lazim e em şaş hîn nebin. Ku em rasterast hîn bibin. Bereketa Xudan ser we be.